Berdevkê Yekîneyên Parastina Gel YPG Nûrî Mehmûd geşedanên leşkerî ya piştî ketina rejîma Basê li Sûriyê nirxandin. Nûrî Mehmûd got ku tifaqa di navbera Qesedê û desthilata Şamê de çêbûye ji bo Sûriya nû destpêkeke lê ew ne her tişt e. Hê jî pêwîstî bi diyalogeke berfereh û giştî heye. Ji ber dagirkeriya Tirk agirbest li Sûriyê pêk nayne. Divê Qesedê ji bo artêşa Sûriyê ya nû bingeh were dîtin. Lê belê heta niha tişta ku em li ser erdê dibînin ev rêvebiriya heyî tam nikare hakimiyetê li ser Sûriyeyê bike. Bi taybet ecinde û wesiya Tirkiyê ya di hundir Sûriyeyê li ser vê rêvebiriya nû a Şamê a ku derketiye holê. Şerê Sûriyeyê zêdetir şerekî Tirkiyeyê di hundir Sûriyeyê de tê kirin. Şerê Tirkiye û gayet û hedefên rejîma ku îro ji Tirkiyeyê hukm dike niha di Sûriyeyê de tê meşandin. Binirxînin yanî rewşa agirbest û ew em binirxînin esas hêza ku îro li Şamê ye tam ne di wê hêzê de ye ku bikaribe agirbestekê îlan bike. Wek hûn dizanin îtîfaqek jî hat çêkirin. Yek ji mebdeên wê îtîfaqê ew bû, biryarên ji wê îtîfaqê ew bû ku agirbest li hemû Sûriyeyê bê çêkirin. Ew îtîfaqî mebdeiyen niha em dikarin bêjin îtîfaqiyek hat îmzakirin ema ew îtîfaqî hîna her tişt garantî nekiriye. Destûrê Sûriyeyê bi hemû pêkhateyên ku me behs kirin rê li pêşî nehat vekirin ku tevlî bibe û nîqaşê nîqaşa wê îtîfaqî bike û naveroka wê îtîfaqiyê dabigire. Yani pêwîst dike ku naveroka wê îtîfaqiyê bê dagirtin. Ev jî çawa bê dagirtin? Pêwîst dike ku hemû pêkhate tê de cî bigirin. Malesef yanî heta niha helwestekî ku tê xwestin di çerçeveya krîter û îtîfaq û prensîbên navnetewî de tu helwestekî van hêzên navnetewî li hember dagirkeriya Tirkiyeyê nehatiye. Yanî eger ku îro artêşekî hemdemî, artêşekî ku li gor serdemê em bêjin kîjan artêşe di hundir Rojhilata Navîn de Qesede ye. Çunku artêşê din li hemû li hember DAIŞ'ê bin ketin. Artêşa bi tenê a ku li hember DAIŞ'ê bi ser ket Qesede bû. Heta hêzên navnetewî hatin bi Qesedê re şer kirin. Yani ji berî ku werin bi YPG'ê re îtîfaq bikin.